Silav min kemî çara got bixêr hatin bo YouTube channelê min. Ev rikê ez ê bûm vîdeoyekê çêkem ku gelek ya hatiye request kirin. Ew jî ez dê bersiva hindek ji pisyarê hingu dem. Bes ne ew pisyarê ku mirov normal Q&A bû çetiyetin. Ev pisyare pîçekê dîptir in û pîçekê babetê giringtir in ji tiştê rojane. Û ev pisyare her ji layê hingu ve dihatîne kirin. Û her wesa ev tiştê ku dê ciyawaz bî di vê vîdeoyê de, digel vîdeoyê min ê çûyî ew e ku dê sêj hingo ev ê ku her comment yan jî hindek babet pêşniyar kirîn dê beşdar bin di vîdeoya min de. Min sê kesê di hilbijartîn û ez dê paşîngê li ser Snapchat telefonê bikim da ku em dirê jî li ser wa babeta bavîn jî ev ê ku her hingo bi xwe jî hilbijartîn û viyayî beşdar bin di vîdeoya min de. Destpêkê min dibêjim spas bo hemî komenta û bo hemî babeta. Gelek gelek bûn bes hindî ji min hatî min hindek yê hilbijartî ne bit ku berî nûke belkî min bersiv nedabîtin. Ez bêjim ez dê bi çavekê giştî sekeme vê pisyarê. Ew tiştê ku ya ji min ve pitiriya cara dibîte eger ku mirov desta jiyanê berdetin mirov bi xwe ye. Belkî tu bêjî ne wesa nîne çunku civakê me piçekî girtiye û gelek meselen xêzanê tên ku derfetê nadene meselen zarokê xwe taybet afireta yan jî kiçika ku dî bixewnê xwe biçin û wî tiştî bikene ku keyfa we bînîtin û heyata we xweş ketin bes pa ez piçekê dikeme xetê mirovî bi xwe çunku hingî mirov destê jiyanê berdedin ku mirov desta ji xwe berded. Yanî dinya xir çêtin desta ji te berde bes eger tu bi xwe desta ji xwe neberdey her jiyan dê ber te xweş bîtin û dê te rojane wekî dibêjin motivation hebîtin ku tu rabiyeve û wî tiştî bikey evê ku tu dizanî dê wekî dibêjin wekî renga êxî te di roja te de û dê jiyana te xweş ketin. Tiştekê dî jî hey, gele cara ev dergehê ku mirov behs dike dibêjin hemî dergeh têne girtin. Gele cara mirov di arîşeke biçîk de mirov hizir dike ku hema ew dergehe dergehê jiyanê hemiyê ye û eke ew hate girtin ya ji mirovî ve jiyan hate girtin. Be bi dîtina min bilekis yanî çi gava dergehek bihête girtin şîna wî dergehî belkî sê çarekê dî ku te vebin ku baştir bin. Û min gele baweriya pindê hey ku dergehek dihête girtin di başiya te de ye. Manaya ew e tiştekî baştirê li viya te. Bes li wê rê dîftet mînîtin ku tu gelek nemînî li pişt wî dergehê girtî bî ji bavê ku çi hate girtin, ba heke nehatibe girtin da çawa bîtin, ba heker vebû ez ê çi kem, no. Ew dergeha hate girtin ne mişkîle ye. Wekî dibê navê êdiyê de bûr e bes nehêla ew êdiye gele ji wextê te bet û gele ji heyata te betin. Bi zivre seke dûrmandûrî xwe û seke hindek wekî dibêjin şansê dî, seke hindek dergê dî, seke hindek tiştê dî di jiyanê de ku gele cara mirov çava xwe lê digirîtin çunku bi tenê berê mirovî êk dergeh û ku ew dergehe dê vekirî bû mirovî yan jî hête girtin. So ku ez bêjim ew dergeh ez behsî hemî tiştî me. Mesela tu ji hecekirinê bigire, tu ji karî bigire, tu ji xwendinê bigire, tu ji îmtîhana bigire mesela eger ne baş çin dirist e. Dergeh hate girtin ne mişkîle ne dîmayîka heyatê ye. Tu jî dergehê diyê dinyayê de heyîn û tu jî tiştê diyê dinyayê de heyîn ku tu tişê her careka dî xweşiya heyatê tê de bibînî. Pisyareka dî ji layê Arêz ve ya hatî. Arêz bêjîtin dîtina te çi ye bo LGBT community? LGBT community wekî her communityeka dî di çavê min de mirov in. û mirov in û ew wekî bin ça mirovekê ne tu wê communityê de bîtin yan jî communityeka dî de bîtin pêdivî ye ku tu rêzê li wî û hilbijartinê tu wî û jiyana wî bigirî her wesa her kesek û ew kesê di LGBT community de pêdivî respectê ne û pêdivî bi hejêkirinê ne û pêdivî bi supportê ne. Pisyareka dî ji lay awazê hatî ya çêkirî boçûna te çi ye li ser wî zelamê pareyê ji kiçê teleb ket li bin çarçovê hejêkirinê. Aya ev e hejêkirine yan îstihlal e? Ez dişêm bi dû dêrbîna sekeme vî cûre situationî. Ya êkê. Ew kesê ku tu digel de kes wekî te baş nizanîtin ka ev kese ji dil heşte dket yan ne. Yanî heger em pîçekê digel xwe birîn nexwarê û hizira xwe di her babetekî de bikîn, em pitirî hemiya dê zanîn ka ew îhsasa di nav me de çi dibêjte me. Ji ber hindê jî eger tu bizanî ev e kesek e bes yê te îstiglal diketin yan jî Meselen çi plan nînin ku di futurekî de digel te bîtin yan jî bi diristî heşte neketin. Ekîd hingî tu dê helbijêrî ka tu dê wekî dibêjin supporta vî kesî key madiyen yan ne. Bes nefsî wextî em çênabîtin hemî gava harîkarî ku ji li afretan kiçe ve tête kirin bo regezê wekî dibêjin beramber bo zelamî. Îla tiştekê negatîv bît an îstihlal bîtin. Eger kesek bît tu hejê bikey. Eger kesek bît tu zanî ew heşte diketin. Hingû bi xwe planê danayîn bo paşerojê hîn hez dikin wekî dibêjin rojekê gelek bijîn êk mal çêrikin û tu dizanî ev tişte yê ji dil e. Ez çi xeletiyê tindê de nabînim ku tu harîkariya wî kesî bikey ku tu hejê dikey. Bes ekîd hemî tişt bi hed. Pisyareka dî hatî bêjtin nav diyar neketin. Ev heval e bêjîtin. Ya şimba çekî min hezeka hey yan jî hizreka hey bes min pare nîne. Pa ça bigehim pa ça bigehime min nûke ez vê dikanekê danim. Ma eger min pare nebît di çawa danim. Sipas bo pisyara te û ev yek ji pisyara ku gelek ji formê ferq da ya bo min hatî. Ya êkê seheta te xweş ku te xewn heyîn yan jî te hîvî heyîn û tu hez key karekî bikey. Ya duê ku min dibêjime te hemî kesa dinyaya de ev ku nûke tu dibînî successful û şûlet xwe heyîn û dikan heyîn û business heyîn hemî ew kesa nebûn ev ku dayik û bavê te zengîn û hema gotiye ha evekî nîkekê para bû te here pê şû bike. Em gelek xeletîn ku em wê hizirê dikîn. Û gelek cara jî ev mentalîteya we li me diketin ku ew kesê ku ji rasta jî zehmet birî, em bêjin dê belkî kesekî harî kiribîtin an dê bavê tu zengîn bin an jî xwişk û birayê tu harî kiribin an kesekê dî meselen învest kiribîte şûlî de. Nexêr wesayî ne. Ez bi xwe yek ji we kesa bûm ku min sifrê dest pê kirî. Ez ji aîleka normal bûm. Okey. Wekî dibêjin min çi businessmanê wesa mal da nebûn ku bihên bi gînîka para bidene min jî niha cîlan here xwe şûlekî bikim. Û nefsî wextî jî min bi xwe jî hin Pare nebû ekîd çunku ez jî biçîk bûm ku min dest pê kirî. Bes ez 16 sal bûm ku min şûle xwe yê êkê kirî. Û tiştê baş ku berî nûkê ji me tiştê gotî tiştê baş ku mirov dewletê wekî Nerwîc mezin bîtin ew e ku zîka tu fêr biye wî sîstemî ku divêtin tu bi xwe kar key da tu bizanî ka pare ça dihêtin û da tu bizanî ka dê ça bi xwe parey xir key bû tiştekî ku te divêtin Çi bi xwe bikirî, çi bi xwe şûlek pê vekê û hosa. Pare eger nebîtin tu dê çi keyî? Eger pare nebîtin tu mecbûr î bi xwe li şûlekî bigerî. Eger tu bizanî aîla te neşêt pareyê bidete te yan jî tu kesê naniyasî pare bidete te, îzî dinyayeka şûlî ya hey. Hema bi basîteyê tişt vê dihûkê de. Nebijin pa şûl nîne û nizanim çi. Şûlê hey eger mirov hez ketin. Û eger te çi xîbire, çi şûle de nebîtin, hizir neke ku tu dê şêyî çî hema bi xwe teqdîm ke şûlekî ku heyvê 700 dolara bidete te ser esasê ku experiensa te sifr e. So vî haletî viya bît mirov pê xwe dî berka xwe pavêt. Okey? Tu dê şûlekê biçîk dest pê key. Eger te meselen bijîn tu biye kaşiyer li ber bo nimûne li ber markêteka zadî. Piştî hingê te zanî piçeka xîbrê bû te çêbû, tu wî şûlî de belkî tu hindekê dî binasî, bû te şûlekî baştir çêbîtin ku tu bişê belkî meselen ratibekî baştir welgirî. Biçîk dest pê bike û dî bi berka xwe wekî bijîn pê xwe dî bi berka xwe bavê. Eger tu bizanî te xwe tiştek nîne ne mişkîl e. Tu telebeyî ne mişkîl e. Telebeyî tu rojê çend cara çiye rojê çend saeta çiye dewamê. Du sê saeteka, çar saeta bi dane bû piştî dewamê, berî dewamê bi xwe şûlekî dibîne. Eger te bi xwe şûlek dî te heyvane Meselen 200 hezar jî bi xwe rakirin. Okey. Bi xwe hedefekê bidane. Meselen hinde pare heke min hebîtin ez dişim bi xwe hinde qut'a pê kirim û bi xwe online firoşim. Bo nimûne çunku pareyê kêmtir e heke tu online firoşî. Eger te dît online te baş çû ew parê te bû tu qat û te parê xwe pîç nekir tu dê çi kê? Tu dê hêşta pitir pê kirî. Eger te hêşta pitir pê kirî te ew jî firot û tu zîrek bî hingî şinîka tu dê zira xwe dikanê dakey. So ez nabêjim îlla step ew e ku tu biçî online firoşî, no. Eger te pare hebî tu tu bizanî tu dê şê dikanekî birêve bey, go for it. Bes eger te nebîtin û tu bêjî min pare jî ne pa ez çi bikim? Dê şûl kê. Wekî gele mirovê diyê dinyayê de. Û bawer ke fitriya wa kesa ev ê diku nûke successful ku ez dibînim û tu dibînî di vê dinyayê de gelek ji we ew in ev ê diku ji sifrê dest pê kirîn. Ji aîlê gelek gelek ê feqîr rabûyîn. Bes çi ye? Wekî dibêjin hedefê hebûn serê xwe de û hindek goalê hebûn û wekî dibêjin wisa taqet bi xwe ya çêkirî rojane ew saetê tu nivistî belkî ew rabûye şûl kirî ew wekî dibêjin saetê tu gel heva xwe derkevî ew rênîştiya li mal ser hizira şûl ketin. Gej ez rabim peywendiyê pêk şim bikim ku bi min babetek fire kirî. Babetê vê hevalê jî ew bû ku gotî ez student im bes ez gelek hej businessê dikim. Bes di aîla min de kesê heta nûke çi business nekirîne yanî businessê private. Vêca ez hez dikim digel te biavim û sekinê ka tu dê çawa şê harî mikey ku ez wekî bin ew bariyê bi min çê bikin ku ez bişim vê pêngavê bianim. Em dirim telefonekî. Ez bikim deng baş bê deng. شنو بقى هvala بسوراني David hello How are you doing? I'm good تو چوانی باشی؟ الحمد لله ممنون سلامت بی. ام دشین نوی تازانی؟ آه شيرين. شيرين بخوش بوم شيرين سلام ممنون. So kurti business چیه؟ Business shit business shit بطلکی آوه بیت ku tu belkî bikirî û firoşî pîçeka faydeyê jê bibînî û business şê jî bîtin a clothing store bîtin an jî tişêtin meselen her tiştek bîtin ku tu bikirî û bi xwe profit jê wergirî. Bija ber hindê min vê pisyar kem ka çi cûre yanî pisyara te ew e ka business çi ye çunku business ew e dinyayê birêve dibet yanî pareyê tîn tu bibet û wet ketin ku mirov faydekî ji tiştekî bînîtin. Û keseka wekî min bû nimûne businesseka bi ser bi xwe vekir çunku belkî min diviya ez wekî dibêm gehme profitekê bilindtir okey û min diviya ez xwe wek kes pêş bêxim. So pisyar ew e te divêt xwe wek kes pêş bixî yan jî te vêt businessekê bikê ku bû I don't know bû community baş bîtin yan jî te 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 çi hizir hene yanî. Okay, so piştî hatima Kurdistan Belê. متابعتم دەکرد which most successful business lady you know in Kurdistan. سپاس. Um, so yani زیاتر خۆم دەبینم لەو business ێ کە like you have right now. Okay. یعنی ئەو business ێ کە بە خۆم هەم بیت لە دەست خۆمدا. Okay, okay. Business ی خۆم like your major. Okay. و کیش باوەری دا یعنی تبت مثلا هەر into fashion بیت آنجی beauty بیت آنجی arts I don't know what do you like interested تا چنە؟ You know I'm very interested in fashion. Okay. یعنی شتێکە کە I very یعنی زۆر زۆر حەزم لێیە. Okay. I very like it. Okay. So وابزانم یعنی fashion زۆر حەزم لێ یعنی لە بەشی fashion دا بیت. Okay چونکە ez vê pisyarê dikem ji ber ku ku mirov karekê serbixwe diketin gelek gelek zehmet e. Yani ew tişta asan niye ebed ebed bes eger te hez li karê xwe hebît û eger tu meselen businessekê bi hobbyya xwe veke trust me ew businesse dê gele baş bît û şê mustaqbelê bîte businesseka geleka baş bûte û tu dê şê faydekê mezin jê bînî û belkî bi şê faydê jî bigehîniye meselen wekî dibêjin ew cihê tu lê dijî ew kesanê ku dihêne nikte. Ji ber hindê jî bo nimûne eger tu hecilka bikey why not bes of course viya bîtin tu researcha xwe gele baş tê de bikey û viya bîtin tu digel hindek kesana birênî ku berî nûke ew kare kir bîtin û tu hindek melumat dirist bi xwe welgirî çunku tu dibêjî mesela kes di aîla te de ew rêke nehelbijartiye ku businesseka wesa vekin ji ber hindê jî ya giring e ku tu berî biçe tu wî businessî de şeş heyva belkî çar heyva belkî salek bes research bikey ka çi tişt baş e tu bikey û bi xwe planekê bidanî ka hedefê te çi ne te divêt meselen çend faydeyê jê bibînî te divêtin meselen piştî salekê I don't know belkî hêşta qisma vekey li bajarê dî zêdekey so gelek ya muhîm e ku tu businesseka wisa dikey te hedef pê hebin yani hedefa te bes ew nebîtin okay ez hej cilka dikem min vê dikaneka cilka vekem. Rast. Right? Cause tu dê bû hemî afireta cilka kirî tu bes bi xwe nakirî. So you have to think different and you have to plan different. Û viya bîtin tu hedefa bi xwe bidanî ew ji hemiyê giringtir. Belê, so nesihetê tu ew ye ku yekemîn ca research. Of course, yes. Researcha xwe baş bike. Belkî te hindek kes hebin mesela ku tu çiye wêrê berdewam bû shoppingê digel we kesa birînî yan jî mesela pisyara aile bike ku ew hindek kesa binasin ku bişên hindek tips bidene te ku tu dê şêlkîrê kirî, tu dê çawa kirî, çawa tu dê zanî mesela ev tişte dê çîtin. Pîçekî researcha xwe li ser hindê bikey ka çi kesan in yan jî çi new'e mirov in te divê bigehînî because you can't open a store and make everyone happy. True. So gelek sinayîtir e tu bi xwe wekî dibêjin targetekê bi hilbijêrî. Bo nimûne meselen kiçanet petite or ew kiçanet sizeet mezin for example or te bêtin bes meselen I don't know 14 salî heta maksimum 25 salî bîtin. Yani eger tu nîşekê bi hilbijêrî dê bo te gelek sinayîtir bîtin ku tu wekî dibêjin ser sikeka dirist biçî. Belê. Yeah. Yeah, I get what you're saying. Yeah, that's good. Okay, thank you very much for inspiring me. Oh, thank you Thank you for very, very much for telling me information. Oh, thank you so much. And if you're coming to Duhok, you should visit me. Oh my God, thank you. Yeah, let me know. I want to get meet one day. Yes. I love you so much. You're my inspiration. Thank you so much. Pê xweş Okay, bûm. Same, same. Ser çava. Bye bye. Okay, bye bye. Bye. Have a Nûke em diçîne pisyareka dî ew ji li Zeynebê ve bijîtin. Bab welat û geleka başî. Pisyara min jî ew e. Tu çawa influencerê dît bînî yan jî bûçûna te çi ye û bi çi tiştî tu xwe ji wana cida dibînî. Spas bo pisyara te. Ev pisyarê piçekî wisa wekî dibêjin ya vekiriye û çi tiştê konkret yanî têda nîne. Bes ez çawa influencerê dît bînim yanî eger mesela ez hizra we bikem ev ê ku bawerê min de me gelek kiçikê talentfulê te heyîn, me gelek hevalê te heyîn ku her influencer in û wekî min wekî dibêjin yê şiyayên gehine gelek astê baş û yê bilind û digel wextî mesela niha bûye xwe hêdî hêdî dikîne business û businessê xwe vekirîn bo nimûne mesela Sazan Emîn nûke her xidan klînîke û senter e û min gelek respect bi wan influencera heye ev ê ku şiyayê nişha bûyekê xwe bigehîne businessekê bo nimûne dibêjîn her wesa meselen Pino, Karzan, Luqman eva hemiya meselen hêdî hêdî ya ji habiyekê dest pê kirî û hêdî hêdî ew influence û ew public me bi xwe zivrandî û bi xwe businessekê vekirî ku bişên meselen gel vî businessê faydekî bi xwe jî tê de bibînin û her wisa faydekî bigehîne wa kesa ev ê ku follow dikin û vî bajarê jî ev ê ku ew lê diçîn. Ka ez çawa xwe cuda dibînim ji influencerê dî. Eger mesela ez hizira wa influencera bikem ev ê ku heta nûke bes meselen li ser sosyal medyayê û bi reklama dijîn ekî dê cihazî ew bîtin ku min gelek wextekî kurt de hilbijart ku ez Biznesa xwe yekê vekem ku ew jî salona min û klînîka min li Duhokê bû. Û her wisa piştîngê min her bijar ku ez pêngaveka dijî pavê min ya bilindtir ku ew ji min dikaneka cilka vekir. Belkî cewaziya min digel gelê influencerê dî ew bîtin ku min hedef vê wekî dibêjin sosyal medyayê hebû. Min diviya ez tiştekê baş bigehîn me xelkê xwe û her wisa ekîd Ew zehmeta min jî bi wê sosyal medyayê ve birî ji qesta neçîtin û di avê de neçîtin. Tiştekê dî jî ez dibînim ku ez ya ciyawaz im ji gelek influencera ew jî ew e ku ez rastî hema divê tiştî bêjim çi xelet çi dirist ez bi xweşbî new'î me ez gele hizira xwe tê de dikem berî ku ez Tiştekî bikem yan jî axiftinekî bêjim li ser sosyal medya. Huda dibêjîtin ez derçûya zankoyê me min çi wasta nînin dê çawa şêm bi xwe karekî bînim. Ez gele baş te digem Huda û belkî tu yek ji gele kesa bî ku ev cûrê wekî dibêjin yê yê arîşe heye piştî ku mesela ji xwendina xwe xilas bûn çi kar dest xwe ve neyînayne û bi lêborîn ve li vêrê piçekî ew zehmet e mirov çîte di karekî de bêyî ku Hindeka binasîtin. Bes nefsî wextî min baweriya pindê hey ku heke mirov gele mihawla xwe biket mirov dê her gehîte cihekî. So eger meselen tu rabî nûke CV'ya xwe. بۆ جهێکی فڕێکەی شینە کو تو بەس ڕابیت ئیمەیلی فڕێکەی چش مروی کێم نابیت مەسەلەن مروڤ بشخص خوشی بچیتە وێرێ extra داکو ئەو بەلکی تە هوسا ببینن و پچەکی communication تو گەر وا بکەی بزانن کو تو نەبەس مەسەن ئەو تشتێ بکو تە CV خودان ویزی چون گەلە جارە CV دا تشتێ تە چێکردن و گوتن کو بەلکی ڕاست نەبیتن. So gelekî muhîm e vî haletî ku tu jî wekî dibêjin pitir wextê xwe bideye hindê ku tu çî mesela CV-ya xwe deye bi cihekî mihawile bikey gel xwedanê wî cihî baxivî mihawile bikey bigehîye meselen wekî dibêjin ew kesê ku meselen ev biryare destî da ku te bînîtin û bizanîtin ka bo çî tu hinde hez dikey li wî cihî kar key. Tiştekî dî çi ye heye nik min gelek ya ji min ve ye muhîm ew jî ku Hizir nekin ku bes çunku mirovî wekî dibêjin kulliya xilaskirî viyabît mirov çî tu wî karî biket ev ê ku mirovî bixwandî. Nexêr eger êkcar mirofiyê mihtacî pareyî bîtin ya ji min ve çi şerm tê dayî ne mirov biçît karekî dî biketin heta ku bi xwe hêdî hêdî teqdîm kete wî şûlî ev ê ku mirovî bixwandî. Ji bilî vê jî ya ji min ve eger bêjî bo nimûne te gele divêt şerîkekê şû bikey Te gele CV firê kirin caba te neda caba te neda. Eger ez bim ez diçime wêrê û dibijme wa ez hez dikem nik hingo xwe bexşû bikem. Sê heyva, çar heyva, hez dikey şeş heyva şîna ku betal bim mal ez diçim nik wa şû bikem û heger tu ya zîrek bî bawer bike bawer bike Xwedanet şûlêt hosa, yanî ku şûlekê paqij û yê can tête kirin ne meqûl e ew te nebînin û piştî hingê şûlekî nede nefte. Û eger nede nefte jî tu şê cihekê dî biceribînî. Ya muhîm ew e ku mirov nerîn te xwe rêt malê de bes CV-ya online firê ketin û bêjtin çi şûl bû min çênabin. Viya bi mirfiviya xwe nebirîtin û her hizir ketin ku mirov dê şêt bi xwe tiştekî bi dest xwe ve întin. Eger xwe karê te bi xwe jî nebîtin adî ye carê şûlekê dî bike heta ku tu hêdî hêdî bigihê wî karî ev ê ku te divêt. Roj pisyareka kirî dibêjtin gele cara kiç yan her kesek di mayê keabê de diborît. Bêhîvîbûn û vemirandina her hestekê xweş û bi hîvî û bi umêd di naxê wî de divemiriyêt. Tu dibînî çiya fere da ku kiç xwe ji wî xwe ji wê fetrê xilas ketin yan pitir nekevîte di wê fetrê de wê fetrê min gelek û gelek divêtin boçûna te bizanim. Ev ê ji bi kurdî hatiye nivîsîn ber nivîşekê bi zehmet ez dixînim. Boçûna min ser vî babetî ew e ku divêtin tu ya serêh bî li xwe. So gelek egerê tên ku mirov dikevî te dike abê de yan jî depressionê de ev xwe jî carekê dua keftî me depressionê de çunku çi kes nînin çi kes nînin ku di heyata xwe de nekevne depressionê de çi depressioneka biçîk bît ya du sê saetî bîtin yan jî depressionek bîtin ku çend sala mîn te dîfte de. Li vê rêya muhîm çi ye ku mirov dirist bizanît waqi'ê mirovî çi ye. Ew ji hemiyê muhîmtir e ku ya ku tu bişêyî ji wê depressionê derkevî. Çunku depression şêt ji gele tişta bihêtin. Û wehîd ew rêko ku tu bişêyî ji depressionê xilas bibî ew e ku tu wextî bide xwe û nefsa xwe. Gele cara meselen depression ji hindê têtin çunku tu geleka bi heyata dûrman dûr ve mijîlî û tu xweş bîr dikeyî. So ew wextiyana di nav mirovî de çêdibîtin, gele car ji hindê ye ku tu pîte bi xwe nakeyî. Tu wextî dideye hemiya bes tu wextî nadeye xwe. Tu çavê xwe dideye hemiya bes belkî hemî wisa çavê xwe nedene te. So vî haletî tu bi tinê xwe ji dest dideyî. Ji ber ne jî gelek ya muhîm e ku tu dest pê bikey heş xwe bikey. Hinde cara xelet nîne ku mirov xwe berî her kesekî bidanîtin. Çunku hemî heyata xwe dijîn. Û ez nabêjim mirov dê hema hemiya ji bîr ketin û pîte bi kesê naket û harî kesê naket no. Bes berî tu bizanî ku tu dê gehê di merheleke wisa de ku tu depressed lê bê yan jî bo te keabe çêbîtin, divêtin tu zîka seke tiştekî ku tu bizanî dê zewqê te li heyatê de. Bo nimûne bo min temrîn gelek muhîm in. Temrîn û musîk êk ji wan tişta ye ku gelek tesîra xwe li ser min diket û heger zewqê min ê nexweş bîtin û ev zanim belkî heh mînî depressionek bû min çêbîtin. Temrîn we diketin ku ez çi nebît rojê saetekê wextî bi xwe û bi nefsa xwe bibim. Yanî ku ez temrînê dikem ez bi xwe dikem û ez bi ruha xwe dikem. Û ku te temrîn kir ewtomatîk dê zadê te çêbît. Û ku te zad xwar Awtomatîk serêşa te dê kêm bîtin. Hizrê tê negatîv dê kêm bin. Û ku hizrê tê nexweş kêm bin dê nivîsina te dirist lê hêtin. Tu dê bi xwe dirist nebî, te mişkîla hindê nabît ku tu dixew biçî, belkî tu spêdê zîtir rabiyeve û nefsî wextî ew keyfxweşiya te meselen dê weketin ku tu bişê kesekê dî jî her wisa wê enerjiya xweş û paqij bidê. Ji ku mirov mirovekî wisa yê keî bîtin û hemû bê tu çî dibêjî heyata nexweş e û heyata ev e û heyata ev e û kes kes di heyatê de bê mişkîle nîne û ji ber nî jî viya jî min fehmî ku seketê di ser xwe de û seketê di bin xwe jî de seketa wê di ku gele bilindtirî mirovî çûn û seketa wan jî ew di ku belkî heyateke geleka zehmettirî mirovî hebîtin. Bo çi da mirov bişêtin xwe û feelingê xwe balance ketin û nefsî wextî jî gelek ya muhîm e ku Eger tu bizanî bû te ênerciya nexweş ji nik kesekî têt, divêtin tu xwe ji wî mirovî dîr key, çi heval bîtin, çi kesek bî tu hecê bikey, awtomatîk ku tu dizanî ew kes e pîçek jî dibîte eger ku bû te wekî new'e keabekê çêbînî yan tu ê êciz bî yan jî bê sebeb tu rabî xwe ji mal êciz key çimku kesekî dî tu êciz kirî, bawer bike ev mirov e. Kêr te nayê tin bîyo tu xwe jî mirovî dîr key. So xwe ji mirovê navça bigire û ev ku enerjiya nexweş dane te te ji qesta êd dikin dîr ke. Guha xwe bide musîka xweş. Ew gelek ya muhîm e ku tu hindek caran bişê musîka nexweş bigirî û tiştekî zewqî bidaniye ser. Û xwe bi hobiyekê ve mijîl key. Tiştekî ku tu hejê bikey tu zanî zewqê te li detin. Û tu dişê jî meselen xwe piçekê aktîv kê. Ku mirov xwe aktîv diketin awtomatîk zewqê mirovî xweş dibîtin çimku leşê mirovî gelek sivik dibît. Ev e hindek ji we pirsyara bûn ku min bersiv dayîn ez fîkê me bi dilê hingû bin û min gelekê dimayîn ez ê sekemê belkî ez vîdeoyeka dî bi hingû rojeka dî taswîr kem û caba hêşta Ji wa pisyara bidem evê di Kongo kirîn çunku babet hemî gelek xweş bûn. Gelek spas bo hingo û bo komentê hingo û bo wekî dibêjin hilbijartina hingo ku hîn bihên binvîsin û va babeta digel min vekin. Ez hêvî dikim ev babete piçekî harî wa kesa bikenê ku wa situation'a da û em pêk ve bişên piçekî pitir hizira ê ku du vekên û pitir ê ku du bikêşîne tiştê baş û tiştê pozîtîf di heyatê de. Ji gele spas bûn ku hemiya û ez gele heşin ku hemiya dikem û înşallah em dê nêzîk di vîdeo bêt de ê ku dibînîn. Û ji bîr nekin beriya vîdeo xilas bîdin channelê min like and subscribe bikin.